Belê temaşevanên birêz li ser dawîn daxuyaniya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan derbarî destpêkirina encamdana operasyona Tirkiye ya nû li Bakurê Sûriye û îmzekirina rêkeftina sêalî di navbera Finlanda, Swêd û Tirkiyê de vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Abdallah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê gotûbêj dikim. Birêz Abdallah hevdema te baş bê, spas ku tîro mêvanê me ye. Destpêke dixwazim xwendina te şiroveya te li ser dawîn lêdwana Recep Tayyip Erdogan dibêje ew ê dest bi operasyona xwe ya leşkerî li Bakurê Sûriyê bikin. Şiroveya te li ser çi kerem bike? Belê dem baş. Serçav. Ev gefê ku Tirkî dixwe ji bo Ameliya eskerî operasyonê li ser bakurê Sûriyê ev ji xwe du mehê wê çêbûye û gelek danûstandin û gelek yanî şîrovekirin li ser bû. Ev lêdwana dawî ji em bêjin serokê Tirkiyê re ku dibêje em ê bi zimanekî muxatabeyê xelkê bikin. Derdorê bikin ku ji me tê bigihêjin, ji me fêm bikin. Yanî dîtina me ew ji xwe re wek gotibêjê ji xwe re yanî fenek îlamî, hinerekî ragihandinê ji xwe re bi kar tîne ji bo ku pê hinek demê ji xwe re peyda bike. Ji ber ku dibe dibe ku ana heta Heta vê deqeyê jî heta hikûmeta Tirkî jî nizanibe ev êrîş wê kengî çêbibe yanî ev emelî wê kengî dest pê bike û ev nuqtak yanî belkî ji alîkî didê dixwaze yanî dibêje ez ê bi zimanekî bi xelkê re ew ziman gelo yanî wê ew ji wek bazara be bê çawa bazar kir bi Swêd û Fênlenda re rê bidixwe. Û dibijî ku yanî wek mesela dibêje bi tof davê ji bo ku firk neyê yanî va zirta dike ji bo ku belkî belkî bi rastî jî îro derdor em bêjin hêzên navdewletî û hêzên herêmî belkî ew ê rê nede bi kêmanî ji xwe re bi dest xwe xîne ew êrîşê ku di riya drona de kir teyarê dron re. Belkî wê şer'iyeta wê bistîne, rewatiya wê bistîne û tiştî dijî hebin li cem wana hikûmeta Tirkî. Baş yanî li gorî yanî li gorî şiroveya te dema ku dibêje ew ê operasyona xwe encam bide bi şêweyekî ku civaka navdewletî tê tê bigihê yanî bi tenê gotine bi tenê gef in ew bi cidî li ser erdê vê operasyonê encam nade û civaka navdewletî razî nabe ji ber ku ev daxuyanî arasteyî civaka navdewletî kiriye birêz Abdullah. Yani tê wateya civaka navdewletî razî nabe ku operasyonê encam bide li Bakurê Sûriyê? Civaka navdewletî tiştek navê civaka navdewletî wilo bi giştî tune yanî yanî hûn tev de dizanin yanî beriya du rojayê sê rojayê nav wa û Swêd û Fênlenda û Tirkî Fênlenda û Swêdê gelekî nexweş bû ana giya astekî ku îro Swêd dibêje yanî Kêmanî nûçeyê Tirkî dibêjin, dibêjin çar çar kesê ku bi ser PKK'ê de îro radestî Tirkî kirine. Yanî nav wan îro ew rêkeftin bi cîbicî dibe. Tu nizanê bê êk gelekî em bêjin red dike evê operasyonê bê bê Tirkiyê. Hikûmeta Tirkî ji niha heta nû ku karibe yanî bi kêmtirîn ziyan, bi kêmtirîn xisar derkeve ji xwe re bazara dike. Ji ber vê yekê jî her carê tiştekî dibêjin. Yanî îro ev ava dawî derketiye em ê bi zimanekî biaxivin ku civaka navdewletî ji me fêm bike. Lê ez dibêjim li gor ku yanî me Yanî şopandiye ew êrîşa Tirkî tiştekî cidî ye, lê firebûna wê çi qîsî ye, li kîjan xala ye, li kîjan alî ye, bi kêmanî li Minbicê, li Refetê ew yanî wek tiştekî îhtîmalek gelekî mezin e. Lê heya çi derecê û li ku ye ji hikûmeta Tirkî û ji cêşayê pê be ez dibêjim belkî nizanibin. Birêz, em ê bên li ser rêkeftina sêalî ya ku beriya du rojan di navbera Finlanda û Swêd û Tirkiyê de hate îmzekirin. Ji xwe Tirkiye di destpêkê de razî nebû li ser endambûna Finlanda û Swêd bo NATOyê lê piştre rêkeftinek çêbû û razî bû piştî ku şert û mercên wê hat cîbicîkirin. Dixwazim destpêkê çiroveya te li ser îmzekirina sêalî bizanibûm bêhtir ev rêkeftin dikeve xizmeta kîjan alî de? Firebûna NATO yanî ne bi kêfa dewleta Tirkî ye. Firebûna NATO yanî bazareke di nav endamê NATOyê de yê Ewropî û Amerîkî ye. Lê Tirkî jî wek dewletekê, dewletek sereke ye û pê zanîn yanî cêşa dudwa ye, artêşa dudwa ye di bi hejmara xwe û bi hêza xwe û bi firebûna meydana xwe di hundirê NATOyê de ew jî qedrekî wê tê girtin. Ew ê jî mafekî xwe li gor ew dibêje ez mafekî xwe yanî dixwazim ji ji evan şirîkana ke bi kêmanî ev her du dewletê îro dixwazin tev li NATOyê bibin endamê PKK'ê ku îro Ewropî bi xwe jî û Amerîkî bi xwe jî ku ew in endamê NATOyê ku navê pkk di lîsta terorê de ye. Ew dibêje gava ku navê vê partiyê di lîsta terorê de ye em jî îsbatata didin we ku hûn alîkariyê didin. Ji dewleta Tirkî hat wek bi kurmancî dibêjin bi rûn helandî. Vî qîsî yanî ew dibêjin me doz li Swêdê û li Fînlandayê dikir li me venedigerand. Ne tenê li me venedigerand ku xelkê PKK radestî me bikin. Hîn Swêd û Fînlanda yanî nerazîbûna xwe dida xuyakirin ku çek û sîleh jî bên firotin ji Tirkiyê re. Rabû Tirkiye ji ber vê şertek di hundirê NATOyê de heye divê tevaya dewleta erê bikin li ser tevlêbûna endamên nû. Tirkî di wir de dibêje min mafê xwe pêk anî, min mafê xwe bi kar anî û ji ber ewê meselê jî heta Amerîkan û Biden xwest ku bi bi Erdogan re rûnên û yanî ya ya radeyekê ki Biden got em amade ne ki em Firokê F-16 radestî dewleta Tirkî bikin û got ji berjewendiyê me ye ku em wan firoka balafira radestî wê bikin ji ber ku îro em şirîkanê hev in. Ji ber wê yekê dewleta Tirkî zanîbû ji xwe re vê meselê istismar bike, bi kar bîne, dewleta Tirkî helbet bi ser ket û tiştekî yanî ji kesî re nabe tiştekî ji nişkê bî yanî yanî nakeve ser yadê ku îro NATO yanî Ewropî yanî li gor li gor siyaseta Swêd û Finlanda wê karibe van deh xalên ku imze li ser kirine li gel Tirkiyê wê em bêjin wê pabendî wê bibe wê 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 karibe yan jî bêjin şert û mercên Tirkiyê bi cî bînin em bêjin endam û alîgirên PKK radestî Tirkiyê bikin li gorî ku Tirkiye dixwaze. Di pêşerojê de. Bi me bi me erê çima ji bergê ji bergê yanî eslen yanî navê vê partiyê û endamê wê li ser ista terorê ye. Belkî Swêdê û Fînlenda û ji bilî wan dewletê du hûn tev dizanin çalakiyê pkk li seranserê Ewropayê tev de hene. Te nas kir û bi melyonê dolara jî di pera dicivînin û bi destî xweşî û destî zorê û dişînin ew alîkariyê didin partiya pkk ev di xelk tev divê zanin yanî îro gava ku ji berjewendiyê dewleta Swêdê yê û bûyî yek ji yek ji xalên rêkeftinê yek ji xalên girêbestê ez dibêjim nikarin wêna bi cî nekin û nîşana wê jî îro ev zanyariya ku derketiyê ku çar endamê pkk radestî dewleta Tirka bûne. Yanî ew jî wek gotibêjî bersivekê jê re. Belê. Birêz em ê bên li ser egera careke din ji xwe vedigerim li ser encamdana operasyonê te destpêkê te got bi tenê Tirkiyeyê gefan dide lê li ser erdê tu operasyonekê encam nade di demek nêzîk de li gor ku Tirkiye dibêje û dem nehatiye destnîşankirin heta niha bi tenê em bêjin berpirsyarên PYD'ê dibêje egerek mezin heye di her demekê de ev operasyon were encamdan lê Piştî ku ev rêkeftina sê alî hat îmzekirin di navbera her sê welatan de ji xwe du alî hebûn, du deng hebûn, dengek hebû ku bi vê rêkeftinê wê Tirkiye yan jî wê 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 bibe riyek ku Tirkiye operasyona xwe encam bide. Aliyek heye dibêje bibe rêgir li pêşiya encamdana operasyona Tirkî li Bakurê Sûriyê. Nerîna te wê rêgir be yan jî rêxweşker be? Ev rêkeftin derbarê operasyona Tirkî. Ez hinkî serrast dikim gotina gote ku te te yanî te xwest bêjî yanî min gotî na ez nabêjim Tirk tenê gefa dixwin. Lê ez dibêjim cem hikûmeta Tirkî îro yanî dema pêkanîna ewê êrîşê em bêjin ewê emeliya eskerî jê vê nexuyayê bi zelalî bi tekezî. Ji ber wê yekê jî hikûmeta Tirkî mecbûr e gê yanî kêmanî hadîna xwe, derdora xwe ji war bi rêkê, bi awayekî ji war bêje ino em berdewam in. Yanî ji bo ku ji xwe re wextê bi dest xwe xîne hetanî gê ew nîr û zirûfê ew ê êrîşê bi cî bê. Ji ber wê yekê jî carê tiştekî dibêjin lê ez dibêjim van tiştana dibêjin ji bo ku rê li xwe fire bikin, ji bo bazara bikin, ji bo ku dema kêlîka li gora wa li gora berjewendiyê wa bê lê ez nabêjim tenê gef in. Ez dibêjim li gor ku dinya tev digiyayê netîcakê dibê ku ev êrîş wê bibe û bi kêmanî li ser her du nuqteyê ku destnîşan bûne, Minbic û Tel Rifetê. Li ser bersiva pirsa te, na ez dibînim ku ev rêkeftina ku di nav di nav NATO û Tirkiyê de çêbûye, yanî ne tenê Fînlanda û Swêd, erê rêkeftineke sêalî ye lê di bin çavdêriya NATOyê de ye, ez dibêjim bêtir rê li pêşiya Tirkiyê vedike, mixabin dê karibe êrîşa xwe bibe serî ji ber berjewendiyê NATO di ser berjewendiyê em bêjin nişteciyê yanî wê wê herêmê de ne çi Kurd çi Ereb ji xwe piraniya wê bêtir Kurd in Bakurê Sûriyê ew herêma ku gefa dixwe. Mixabin ez dibînim yanî çareseriya mezin ku tu ji min bipirsî çi ye? Çareseriya mezin ew e Gê yanî ê ku bûyî sedema vê gefê bi dîtina me û bi dîtina yanî geleka yanî piraniya Kurdê gê ne bi ser pkk vê sedema wê hebûna pkk yê li evê herêmê. Ev herêm tu carî neketî bin gefê teyara û em bêjin topa de û tu carî Tirka bi vî rengî êrîşa herêma me nekiriye. Herêma me yanî 3-4 milyon Kurd in yanî qeweta wan û îmkanatê wan ne li gora ku dewlet wan em bêjin gefan wan bixwin û zurt û fortal wa bixwin û teyare rabin ser wa. Ji ber hatina çekdarê pkk li ewê herêmê îro ew ew xelkê wê wan gefa dixwin û û zarokê me û miletê me jî dikevin ben. Belê dawîn pirsyar li ser bandora rêkeftina sêalî hem li ser rewşa yan jî Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi nerîna te bandora wê wê çi be? Belê. Li ser Sûriyê bi giştî yanî îro em kêmanî bêjin yani Amerîka û Yekîtiya Ewropî aliyek in gi dext û fişarê li rejîmê dikin di bêhtirîn em bêjin xetan de. Yanî sizayê ku li ser sizayê Qeyserî ku li ser Sûrî dan em ji te re bêjim îro Komkara Erebî di bin gefê Amerîkana de yê ku çênabe tu dewlet vegerê yê. Ji ber wê yekê jî îro NATO gava ku xurt dibe yanî em bêjin doza Sûrî, şoreşa Sûrî bi giştî îro yanî dibînin wek dost ji xwe re Ewropiya û Amerîkana yanî tu bandora wê em bêjin xerab li ser şoreşa Sûrî tune yê. Lê bandora evê li ser ewê herêma Bakurê Sûrî heye gê wê hikûmeta Tirkî rê jê re fire dibe ku karibe yanî ewan gefê xwe bi rengekî leşkerî bibe serî. Ême em dixwazin ku ew pirsgirêkana bi rengekî siyasî, bi aştiyanî, bi rengekî aştiyane ew pirsgirêkana çareser bibin. Lê mixabin yanî dewlet tev digerin ne li gora daxwaza me, li gora berjewendiyê xwe. Belê zor spas ji bo yê endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê Birêz Abdullah Gedot mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.